Komelgeha Perwerdeya Qamişlo bi hemahengiya li gel Rêveberiya Dibistanên Qamişlo bi boneya nêzbûna heştê Adarê du çalakî li Goristana Şehîd Delîl Saroxan li dar xistin. Di çalakiya yekemîn de xwendekarên dibistanan hin wêneyên ku temsîla jinên Kurd dikin xêz kirin. Çalakî bi xelatkirina xwendekarên beşdar bi dawî bû. Piştî çalakiya xêzkirinê bi dehan xwendekarên dibistanên seretayî navîn û amadehî berê xwe dan nava gorên şehîdan û li wir sirûda Ey Reqîb ji bo bîranîna şehîdan xwendin. Çalakî bi danîna baxên gulan li ber peykereyê şehîdan û berzkirina sloganên Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Bi boneya heştê Adarê îro em li vî cihê pîroz em kom bûne. Wekî xwendekarên bajarê Qamişlo beriya ku em werin vê dirê me wek em bêjin neşatekî wêna di xwendekarê me di rêveberiya bajar de xwendekar nêzî 40 xwendekarî hazir bûn bi wêneyên jinê wek em bêjin pêşbirkek çêbû ama wêneyên wan jî yanî pir xweşik bûn bi rengê jinê bûn. Em bêjin li wê derê jî xwendekarê me jî tevlî vî cihê pîroz bûne. Li vê derê jî bi ji xwe em bêjin bi saya van şehîda em gihane wê astê ku jin azadiya xwe yanî dibîne û gihaye wê asta ku jin bibe rêveberî cihê xwe di hemû rêveberiyên cihan de ê rêveberiyên xwe ser bigirin yanî girtina. Û niha em bêjin bajar wekî bajar wekî em bêjin kolan bi boneya heştê Adarê tên xemilandin. Em jî wekî mamosteyên jin weke îro me cil û bergên xwe yên kurdî me li xwe kirine û em tevlî em hatin cihên pîroz em gelekî kêfxweş in û yanî em bêjin çawa jî yanî Yanî rojekî herî pîroz e. Em bêjin heştê Adarê rojekî pîroz e ji bo jinê. Heştê yanî heştê.